Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê me hunerî ji bernameya Gulava Sibehê em ê behsa berhema nû ya hunermenda Kurd Hêvîn Efrîn bikin berhemek nû bi navê Bêrîvan derxistiyê ta ku em nas bikin ev berhem ji gotinê kê ye awaz kê jê çêkiriyê her wisa jî agahiyên bêhtir wê hunermend Hêvîn ji me re bêje biriya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wê guhdar bikin. Ez bêrêvana bêrê, ez rewşa doz û hêvê dixemlînim şaxê çî, şa dikim dilê şivana. Ez bêrêvana bêrê, ez rewşa doz û hêvê dixemlînim şaxê çî, şa dikim dilê şivana. Bêrêvana li gelî me, ez doşa şêrî sêpî me, Şivanê xwe hêvî me, kevokim lê daristana. Bêrêvana li gelî me, ez doşa şêrî sêpî me, Şivanê xwe hêvî me, kevokim lê daristana. Belê niha jî hunermenda Kurd Hêvîn Efrîn bi riya telîfonê tevlî bernameya Gulava Sibehê dibe. Roj baş ji bo te. Roj baş bo RTV, roj baş bo te Şevê Delal. Gelek spas. Roj baş bo hemû temaşevanên Bûyer TV ya hêja roj baş vegêra. Gelek spas ji bo te. Destpêkê em bêjin berhema te nû Bêrîvan pîroz be. Sax be, ez bi hêvî me ku bi dilê we be. Belê bi dilê me yê destpêkê em nas bikin ji xwe di derbarê çêkirina vê stranê mamoste Hêvîn bawer im Bêrîvan ji helbestên helbestvanê nemir Aşref Oskan e. Belê, belê. Baş e. Em nas bikin awaz kê jêr çêkiriye? Bi rastî awaz ya mamoste Qedir Bilind û hêca mamoste Zubêr Salih e. Belê, hunermendê hêja. Belê, sax be. Gelekî baş e. Mamoste Hêvîn ev ji kengî dît dramê ku tu vê berhemê derxîne ev stran? Bi rastî ji 2000 û destpêkî 2022 diya ev strana li ber destê min e. Wê demê de mamoste Zubêr Salih ji demek dirêj de yanî me digot em ji awazê mamoste Zubêr Salih jî em stranekê bêjin yanî wê yanî li ber dilê me hîn xweştir bibe. Bi rastî diyarî min kir ku hêvî ku ez bi hêvî me ku ez bawer dikim ku ev awaz û gotin ê bi dilê te be. Bi rastî bi dilê min bû. Lê mixabe min nikanî zû çêkira. Belê. Ji Destpêkê vê salê de min çêkir mihêyekê salê ecer 2024. Ez ketim stûdyo da birayê me û Ezîz mamoste Ezîz Lorîn li derê li Bochum li Almanya di stûdyo de min tescîl Li wir hatî tomarkirin her wisa jî belavkirina muzîkê ew li ser xebat kiriye. Erê, erê belavkirinê muzîkê ê mamoste stûdyo Bochum Ezîz Lorîn e. Belê, montaj û ew foto fotoyên ku çêbûn di klîpê dikê li ser xebat. Foto berhevkirinê stranê bi rastî ez gelek spasiyê mamoste Zekerî Efrîn dikim. Belê silav li wan jî. Li qenetê Rojava de kar dikin. Ez rêz û hurmetê min ji wan re heye. Bi rastî me amade kiribî ku em klîpê çêbikin. Yanî me kor dikir ku li Rojava klîpê çêbibe. Lê mixabe hinekî astengir bû dîsa çêbû. Min nikanî xwe derxista. Me vê awayî derxist. Baş e. Mamoste niha te anî ziman ku ji 2022an hûn li ser vê berhemê xebat dikin ku roniyê bibînîn niha jî va berhem derketî yê niha sedema ku te ev stran yan ev helbest ji helbestên Nemir Arşev Oskan bijartiye ku hunermend Zibêr Salih ji te re bijartiye vê yekê. Erê, rast e. Belê. Gelekî baş e. Niha em ez bi xwe baş zanim berhemên te baş henin. Bawerim nêzî 14 yan 15 berhemên te bi xwe çend in mamoste? Erê bi rastî em bijimêrin hewa 13, 14 digîne 15. Bi rastî min jî yanî. Baş e. Wek klîp çend in? Klîp ya orjînal heya niha du me çêkirine û ê stranê şehîd ew jî yanî bi awayekî me çêkirî lê me wekê dibî sûret der berhev didînone û stranek min heye keçika min Evîn Kûr e ew jî keçika min ji min re çêkir yanî ez wî gelekî orjînal nahesibînim lê li ber dilê min buha ye. Erê yani orjînal du stran min hene. Belê. Baş mamoste niha ji xwe Hêvîn Efrîn ji gundewarên Efrînê yê ew devera xweş ew xwezaya ku gelekî bi bandor e li gelê wê her wisa jî li hunermendên wê çiqasî ew zaroktiya te û derdora te bandora xwe di Kesayetiya te kir wek hunermend wek Hêvîn Efrîn? Bi rastî belkî me berê gelek behsa vê tiştî kiriye. Ez bi xwe ez ji herêma Efrînê me, ji nav Çiyayê Bilbilê, gundê min jî gelekî xweş e. Çiyayê xwe pir bilind e û serma pirî heye yanî gundewarên Efrînê hemû germ dibe cem e hîn serma çêdibe li gêçê Bilbilê nav çiyayê Bilbilê. Ji ber wê bi rastî gava ez strana yanî ez dixwazim ew ji min re tên Ez gotinê di wê gelekî ew dikim yanî watayê di xwe gelek bi mane ne li cem min. Ji ber ez çûme ser çayê gur, ez bi kalê xwe re pir gerîme, ez çûme nav bîstana, me tiştê kevnar yanî min pir diye, min pir bi çavê xwe jî diye, bi destê xwe jî min pî yanî ew kiriye. Erê ez li Helebê ji dayik bûme lê piraniya Jiyanê min jî me li gundê xwe li cem kalê xwe û pitê xwe me derbas kiriye bi rastî. Belê gelek. Pir bîranînên xweş hene li cem min. Erê. Ew ew civak, ew derdor, ew zengînbûna ku di zaroktiya xwe de te dît, bandora xwe di kesayetiya te kir. Her wisa jî piştgiriya malbatê bawer im yek ji wan sedemên ku te karîbû vê riyê di vê riyê de bimeşe. Erê, bi rastî piştgirî malbetê hebû lê di demekî kin de. Tu zanê yanî civakê me her tiştik yanî tu çiqasa pêşketî ba tiştên hene qedexe bû. Yanî em wexт keçik bûn. Erê ez di koma zûzan de bû me gelek şahî û gelek newroz û gelek şevbêrk Me li derdorê gundê xwe û li Helebê me bi rê kirine û derbas kirine li gel hevalê xwe. Lê bi rastî em digondin temenekî qedexe bî. Yanî çiqa bavkê me û dêkê me pîşketî bûna. Hinekî tiştin hebîn. Yanî ji bo ji bo civakê bi rastî ji bo dengkirinê yanî belkî heta ku em wek jin li ber guhê me re derbas dibe ku piraniyê milet yanî kesin hene. Yanî bi çavekî çûçik li vê karê me dinerin li vê ku vê tiştî em xizmet welatê xwe dikin yanî ne bes ti çekê xwe bikê ne bes ti pênûsê xwe rokê bi rastî her awayekî dikanê xizmet miletê xwe bike û erdê xwe bike. Erê, heye astengî gelek hene. Heya roja îro heye. Belê astengî gelekî heye û ta roja îro jî heye. Ji xwe berê eger jin piştgirî ji malbatê bidîta ta ku riya hunerê bimeşiya ev yek bextewarî bû. Mixabin rewş wê demê wilo bû niha bawer im piçkî rewş baştir bûyên. Te anî ziman ku berhemên te yê orjînal tenê di don in mixabin. Ev yek çiqasî dide nîşandan. Dide nîşandan ku zehmetî henin di vê di vê meselê di. Di warê hunerê de nebûna saziyên ku guhdanê bi hunermend û berheman bikin tune nin. Ev yek çiqasî bandorê li we wek hunermend dike mamoste Hêvîn? Bi rastî Delalê wek Hêvîn bandorê xwe gelek li ser min çêdibe. Niha me behsê tiştina kir civakê yanî bêtirî meselê civakê di malbetî de yanî ti astengi ji bo min tune bîn. Bavkê min, dêkê min, xwişk û birayê min, kesên me yanî yanî bi çavekî mezin li vê karî dinerin û piştgirê min gelek girtin û hevjîna min jî Wanokî ye û zarokê min jî. Lê mixabin di warê karê me de em gelek astengiyê dibînin. Yanî belkî gelek xelk dibî yanî li Ewropa her tiştekî hesan e, ber destê me heye. Na wele. Bi rastî gelek em astengiyê dibînin. Em yanî heta di warê muzîkê de heger tiştek gerekê me bibe em kesî li kêlek xwe zûzî nabînin. Yanî zehmetî heye bi rastî. Erê. Mamoste Hêvîn, te got ku hin kes carê dibêjin hunermendên ku li derve berhemên xwe çêdikin belkî hêsanî ji war bêtir peyda ye. Hin di heman wextê de kesên hunermendên li welêt jî ev yek dibêjin. Li gorî te tu dibîni li wê dekê zehmetî pirtir in? Bi rastî wek ez niha yanî rewşa Vi derê î min ez li ser xwe dem dikim helbet ji ber ez ti karî hunerî dervay dervay istirana meselen Newrozek hebe ez derdikevim wekî din ez dizarim şahiya yanî ti mewrê din aborî yanî tiştî aborî yanî ji derve ji min re were tune ye ti xizmet ji min re were tune ye ji ber wê ez astengiyê gelek dibînim ez yanî ji malê xwe ji zarokê xwe ez karê xwe bi rê dikim. Ez ji wan dikişînim û ji karê xwe jî bi rê dikim. Bi rastî ez belkî cara yekemîn çêrê vê tiştî dikim, vê yanî vê ewê dikim. Lê ez dibînim tiştekî ji mafê me ye. Heger xizmetek ji derekê de hebe em ê gelek kêfxweş bin. Bi rastî mesele klîpa ez gelek zehmetî tê de dibînim. Belê zehmetî aborî bêtir. Erê, erê. Heger kesî nas, nas yanî li gel min neskine ez nikanim yanî klîpê xwe vî re çêbikim bi rastî. Belê. Baş e, projeyên we di dema bê di mamoste Hêvîn, berhemên dîtir henên ku hûn niha li ser kar dikin ku bên tomarkirin? Ah mamoste bi rastî berhem gelek ne gotin û awaz jî gelek xweş li ba destê min hene lê heta ew jî wexta xwe dibe divê her tiştek di wextê xwe de xweş e. Her tişt di wextê xwe xweş e. Erê belkî di demek nêzîk de di 20 50 mehê daha de min stranek xwe li çand û hunerê li zanîngehê Kolenê me bi derxist li gel kesê biyanî bi rastî meşrûek hebî karek hebî em ketin erê ez wek hunermendek ji Rojava ez jiyana min di pirtûkê wan de jî hat nivîsandin ji ber wê stranek ji me hat xwestin stranek li ber destê min hebî wan jî gotin helbet wê ji awazê me bê. Ez bi xwe awaza nanivîsînim lê li ba min hene. Gava ji me xwestin ji gotinê mamoste Perîşan e û ji awazê min e bi navê Penober. Me ew jî yanî me wê strana jî gotî lê min hîn belav nekirî li ser YouTubeê. Ew jî ecer e. Û ere gelek tişt hene demê pê de înşallah ez ê hazir bikim min kirî serê xwe. Belê. Erê. Ew berhema te yekem ku tê awaz jê çêdike. Belê ê yekê. Bi rastî berhemek min heye ne hevine ê yekemek ku min awaz çêkirî ji bo serîkaniyê daxa wekî dibî ew jî topbaran kirine û dagirkerî kirine. Bi rastî ez pir îşam wek wek ez li Efrînê xwe îşam. Yanî ez pir pir ez wê rojê pî de yanî destê min li tiştekî re nebî. Bi rastî min gotin jî kir û min awaz jî çêkir lê mixabe min nikonî hîn derxist yanî hew jî hîn li ba min heye. Baş e. Mamoste Hêvîn di dawiyê tu bixwaz tişkî bê ji kerem bike. Bi rastî dawiyê tişta natê. Dawiyê her tiştekî tune ye. Erê em dibin dawî ê hebê lê di warê huneriyê de bi rastî berfere ye. Dawî tune ye. Ez bi hêvî me Yanî tiştê em derdixînim ku bi dilê miletê me bê. Erê belkî ez zanim hinek. Kêmasi jî hene lê lêbûrîna xwe ji her kesî dixwazim. Ev tiştê ez pîkonim ku ez bi tenê xwe li ser kar dikim û ez pir gava ez dibîm bi tenê yanî karê min û muzîkê di malê min de bi tenê yanî wekî din ez pir pir gotinê min û dawî ez spasiyê her helbestvanekî dikim û her xwedî awazekî dikim ku ew li deriyê me dixin û awaz û gotinên xweş bi me re parve dikin. Bi rastî heve tiştekî cihê şahnaziyê ye. Ez gelek memnûn me ji hemû mamosteyên hêca û del delal re. Û gotinê dawî ez kêf û xweşiyê ji miletê xwe re dixwazim û serkeftinê ji we giyo re dixwazim û em bi hêvî ne rojek were Em bi stranê şahiyê ji bo serkeftina Efrîna xwe jî ku ji bin destê dijmin jî derkeve û serê kaniyê û girê spî ew jî şahîkî tevî mezin li ba dilê me bê bi rastî. Em jî bi hêvîn Efrîna me û tevan deverên me yî dagirkirî bên rizgarkirin, em li wê dekî şahiyan li dar bixin. Hunermenda hêja Hêvîn Efrîn tu bi me re bû bi riya telîfonê ji Elmanyayê. Me behsa berhema te yî nû kir Bêrîvan, pîroz be û her dem tu serkeftî bî. Ez bêrîvana bêrî, ez rewşa doz û hêvî dixemlînim şaxê çî, şa dikim dilê şivana. Ez bêrîvana bêrî, ez rewşa doz û hêvî dixemlînim şaxê çî, şa dikim dilê şivana. Bêrîvana li gelî me, ez doşa şêrê sêpî me, xwe şivanê xwe hêvî me, kevokim lê daristana. Bêrîvana li gelî me, ez doşa şêrê sêpî me, xwe şivanê.